Welatiyên Kobanê ji ber bihabûna nirxê cilan û kel û pelên zivistanê gilî û gazincan dikin û diyar dikin ku ji ber bihabûn û kêmbûna dahatên wan her wiha nebûna kar, karîn li cem wan nemaye da ku ji bo zarokên xwe cilan bikirin. Ji ber wê yekê ew neçar in bi cilên wan yên kevn wan razî bikin an jî cilên bikaranîn ango yên balî ji bo wan bikirin. Hona wala kes nikone bikere. No wala. Boy. No gi boy o mara sa qat qatka ki zori o sol çim 14 hezar hisa 20 hezari. Boy feltê zoriyan. Oni mo her tişti boy be. Bi çil ney boy gi boy. Wala o ji vistona ji ku o bihona cil bîna gu nêna stondina o me ji ku stondina o cil gî biho bûna tişt biho bî o em Hikim nakin em em çi bikin. Walla me hat suqê em kê cilan zarê bistîne ji ber ku bihayê me nikin bistanda me çûn cilê balî kirîn solê balî kirî em nika bikerin cilê Walla balî jî bihayê em çi bikin mecbûr e hingî tişkî em pê îdare dibikin. Tevî hebûna hin liv û tevger di navçeya bajêr de lê tevgera kirinê tune ye. Bazirgan û firoşkar serrast dikin ku van demên dawî de wan ziyan mezin dîne ku ji ber nebûna karîna kirinê li cem xelkê karê wan jî hatiye rawestandin, ne kirîn û ne jî firotan. Alvêr tune. Alvêr kêm e. Vê sibê de heta niha saet çi yan danze bî min qit'ak nefirotî. Yanî maleke di yaxê min de, talibekî camî di yaxê min de. Yanî em wed'ê me pir pîs e. Ku wed'a wanî her rê wê hîn zêde ye. Yanî munezematê hane ku li Kobanê musaade milet re dikin neman. Yanî tek û tuk mane. Erê yanî wed'a bi şekil am yanî ne dirist e. Bilindbûna nirxê dolarê Emrîkî rojane piştî bikaranîna zagona Sêzer her wiha belavbûna nexweşiya korona û nebûna derfetên kar, jiyan li Kobanî dijwar kiriye. Ku ji bilî van gişkî welatî dibêjin ku mirina bi saxî metirsiya ji şer û koçberî ye. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.